Pirtûka xwe bixwînim, a ku li pişt min pendên kurdî sal 2014 de min çap kiribû, 3400 pend tê de ne, min ji deva dayî hev. Kurd dibêjin bi ilmê mela bike û bi emelê wan neke. Çima? Fermo. Eno tiştê ku dibêjin û dikin nebînê hev e. Tiştê ku dibêjin ew tiştekî xweş û te dixapînê û te çi dike bi rindiyê ku bi xerabî te elmim dibêjê. Tiştê hane ew jî tiştê efalê wî jî ku tu dinêrî efalê xwe neyê melana. Aha. Belê. Baş. Demek tişkî dibêje û tişkî din dike. Ne? Eh, wer ewanî. Cem me dibên çi? Dibê gotin û kirin ne li cem hev e. Rast e, li vir jî. Gotin û kirin ne wek hev in. Êvar baş. Ser çavêm, ser serê min. Avro, mamoste can. Kurd dibêjin bi tenê xenê. Fermok. Bi tenê xenê yek got bi tenê bi serê xwe bi xelkê re neêşîne û destê xwe nexe tiştê xelkê de wê têr be wê mirtah be di heyata xwe de di jiyana xwe de bê astengî. Bijî ji te re silav û rêz. Mehmûd Berazî, Silav û rêz Kurd dibêjin bi kêr ba wê li cem mêr ba. Ji me re şîrove bike eger got derfet hebe. Şev baş, wala ez a dawiyê nabêjim bes ez a mela bêjim. Serçav fermok. A mela dibêje çi? Dibêje bi gotinê melan bike. Bi karê mela meke ne? Belê. Wê demê mele çi ne? Mele zanayê me bûn, alimê Kurdan mele bûn. Alimê me mele bûn. Ji bo wê dibêje bi gotinê wan bike. Ne gotî bi bi gotinê keşa bike ne, gotî bi ê mela bike. Erê em li hêviya te ne tê biaxive ez yanî tu tu ji me Erê na ez ez ji bo ji bo tekîdê li benda we dimînim. Ji bo vê dibêjim di nav Kurdistanê de tebe mele tebeqa miseqef tê hesab heta ku em bêjin li kengî heta 1940 jî belkî wanî jî Tebeqa miseqef, mamoste, zana vana mele ne. Îca tu bikî nekî aliman ne şert e tu bi ew ê aliman bikî, emelê aliman ele bikî. Lê gotinê aliman gotinê wan rast in. Yanî ne eks li gorî min ji we fehm kir û eksî wê dibêjin. Ew yek. Di Kurdistanê de sê tişt hene. Ê herî meselok li ser hatine gotin. Hûn zanin kî ne? Na. Mele û rûvî û haşeker in. Li ser vana hersê bigerin meselokê herî mezin li ser van hatine gotin. Hûn kerem kin. Bavro Fermok. Ser jina ku ku jîhatî be guh li mala xwe bike û li zarokê xwe bike mişkilê wê namîne bi zilamê wê re wê li cem mêrê xwe be ya ku sersar be û tiştekî neke bê berdan wê veger mala bavê xwe yani. Dewre dibê bi kêr ba wê li cem mêr ba ne? Erê. Baş. Kêr yanî xêr, xêra wê heva ye. Kêr e. Kêr, kêr. Bi kêr ba wê li cem mêr ba. Baş. Wek te got xêra wê heba. Baş. Ez herim cem Mehmûd Berazî. Kurd dibêjin bila yan bera dijminê mêran şêr be ne rovî be. Xwe divê dibêjim ev ya tiştekî tebîî yanî belkî miletê din jî bêjin lê kurdan gotiye ne şaş e yanî. Yanî dijminekî mirov hebe ji mirov fehm bike dijminekî mirovî yanî merî ji ber dijminê xwe ve jî fedî neke. Yanî eger dijminekî te hebe dijminekî wek dibê exlaq û terbiya û ew li cem hebe ku bû dijmin tu ji ber ve fedî nekî wela ez dijminê filan kes im. Ema dijminekî bêqîmet û bêmirêz û û kêrnehatî bêtî vî dijminî çi bikî? Ya dijber ji ber dijmantiya wî ve fedî dikî. Wek niha hinek dibêjin dibê ez bi filan kes re eliqîm ez pê re rezîl bûm. Bi çi rezîl bûye? Hingî mistewayê xwe ne mistewa ye. Yanî mistewayê xwe tune ye. Yeka din jî rovî naskirî bi genîbûnê ne, genîbûn û tiştê ne rast û ne dirustiyê jî û şêr bi mêraniyê naskiriye. Baş, baş. Ez ê herim cem Mistefa Kot. Mistefa Kot. Kurd dibêjin ser çavê min ser serê min. Kurd dibêjin bila yan bera serî hebin rim pir in. Biraz serî hebin. Rind Pirin. rind pirin. Tê gotin bi ciyekî din tê gotin dibê ku merî herê kar ê ku kevira ser milê mela din pirin. Dîsa bêj. Ê ku merî herê îş here şixul ê ku wextê dibê ku heger merî here şixul heger dilê me re bixwaze here şixul ê kevira ser milê me re din pirin. Zor in. Belê. Belê. Ê veya dikar ji me şîrove bike. Walla ez ê vay jî wek wê ye yanî. Ne, Vaya ne, min se, nebîst ne sedî sed, ne sedî sed wek wê yî. Belkî. Hema pêta dil. Pêta dil fermo. Dibê ku merî xwe xar kir wek milet kevira ser piştê me radê. Vaya wanî ê di min nebîst. Û sûrî avkin şebaka min tune bû. Xem nê, xem tune. Ez herim cem bavro. Bavro kurd dibêjin bila yan bera serî hebin rim pir in. Serî bera hebin rim pir in. E? Çilo me re bêje? Yanî ku te armanca te zelal be, tiştê te wadih bin. Yanî her tişt pêşiya te dikare bigihê yanî. Serî ji bo rim ku dikare bavêje yanî dikare hedefa xwe pêk bîne, armanca xwe pêk bîne. Te bi dawî kir? E. Baş. Bila serî hebin, bila mirov hebin, hijmar hebe, hijmar. Bila milet hebe, çekê çek hene, çek, seleh hene. Rim, te dît berê rim bûn. Çekê wan ji dêvla devançe û û wek dibêje ew çekê din bi xwe rim bûn. Ev tiştên wilo bû, rim bûn û şûr bûn û xencer bûn tiştê wilo. Ev mirov hebin, a girîng mirov e. Mirov hebin rim pir in tê peydakirin. Lê mirov tune bin pirsgirêk yanî zilam tune bin pirsgirêk di wir de yî. Ez ê werim cem Mehmûd Berazî. Kurd dibêjin bibe êmê şêran û xwe di pişt daran de veneşêre. Dîsa bêje ji bo milet baş guhdarkê. Bibe Bibe êmê şêran û xwe di pişt daran de veneşêre. Nefsê nefsê gotina dîkê rokê be û ne mirîşka salekê be. Ez bawer im wata xwe bêlî ye yanî. Belê. Tu camêr bî lê lê ne yekî bêmirês û bêqîmet bî û hezar salî emrê xwe dirêj bikî yanî. Û ne tirsonek bijî. Belê. Tirsonek bijî ev e. Belê. Em ê herin cem Mistefa Kot. Kurd dibêjin bavê gelekî qenc rahiştina navî wî giran e. Belê mamoste wellahî va gotina heye yanî karê ku bavê me re bike karê ku bav bike yanî zarok nikarin bikin. Karê ku bav bike zarok nikarin bikin. Yanî bav wek dibêjin bingeha malê ye. Tiştekî xweş got anha ji Ehwazê Sewsen bi me re yî gotinek gelekî xweşik pendek gotî li cem me li cem me em kî ne Rojavayê Kurdistanê heye li Başûrê Kurdistanê heye Bakurê Kurdistanê heye wa Rojhilatê Kurdistanê jî heye ev jî li Ehwaz e dibêje dayik û keç şer dikin û nehaliyan bawer dikin. Belê belê Gorî ava heye. pirtûkê nivîsandiye Dibê, ja Sewsen dibê çi? Dibê dê, dê, dayik, dê û dotan, dotan keç û dotan Belê, belê. şer kirin, kêmaqila bawer kirin. Baş e. Bawer kirin. Ez veya Em dixwazim ji bêjim, em ji eynin werga em ji eynin werga dibê dê û dota girtine hev, kêmhaqilan îna kir. Eynin em werga dibêjin. Bijî. Ez ji bo gil ser pendekê em gelkî wilo şîrone venekin, bavê gelekî qenc, bavê gelekî baş, rind, Rahiştina navî wî giran e. Çima rahiştina navî wî giran e? Ji ber ku bavê te tiştê gelekî qenc û baş kiriye, milet êdî jê hez dikin, nirxa wî digirin. Lê gava ku tu rahêjî navî wî, divê ku tu gelekî qenc bi ku tu navê bavê xwe, qenciya wî, başbûna wî biparêze. Ji bo wilo zor e. Bavê gelekî qenc rast rahiştina navî wî giran e ne sivik e. Yanî got şaştîkê bi ku bavê te gelekî qenc be, hema tu ji bavê xwe, tu ji gora bavê xwe fedî nake, mane tu kurê filan kes î yan tu lawê filan kes î. Ji ber vî hawî na raştina nav gelekî giran e. Ez ê herim cem Bavro. Kurd dibêjin bar xwar bû gerek heval hebe rast bike. Go. Tiştek şaştîk di jiyana mirov çêbû, divê hevalê wî, merivê wî, barê wî rajêne, alî wî bikin, nehêl bikeve. Divêk hebin, yan divêk hebin hevalê. Divê hebe, belê. Ne? Divê piştgirtiya te hatim hebe. Baş. Ez herim cem pêta dil. Te deng ana tê? Erê. Baş. Kurd dibêjin baranê çi bike ji kevir, şîretê çi bike ji dî ji dînê bi gir. Dibê Xwedê me re yanî mînî ku însanê me rê sitar bibe ku ji nêvî xwe çi ew lê hana pir tê kevira dê ber xwe bi xwe re dibe. Yanî zor e. Giran e merî li ewa rast nê gîçûta rast nê. Ê dike çi bû? Baranê baranê çi bike ji kevir û şîretê çi bike ji dînê bi gir. Tema min ew kir hîn min bawer ew mat. Dibê bira ku erd tune bû erd kaş û kevir bû bira baran wer bibarê. Û însanê dîn û gir jî dîn e bira girê xwe zêde. Tu nikanî xwe ber yanî xwe ber bînê ku baranê li ser tehtê kî. Bîna barana li ser tehtê ki baran tişkî tu zorê nadi tehtê yanî tu nikar guhertinekê jî têxê û çiqasî şîreta tu li ê dîn jî bike vala ye. Ne wilo ye. Tamam tamam erê û gavka dinî jî we got berî vê yanî ez kanim hîn yeke din pê dim ser bavê. Fermo. Dibê dibê kursiyê bavê koziyê êre her însan nikare ser rûnê. Rast. Serê serê bavê. Kozî te got kozî ne? Erê. Koziya êr. Koziya êr, erê, belê. Dibê kursiyê bavê koziya êr e kes nikare ser rûnê. Heyala însan nikare ser rûnê. Baş.